Cem xelkê Xuda gazî kir. Dengek serfiraz bi cem xelkê Xuda bibêjin bi şadî. Xuda haleluya, haleluya, bo te haleluya, haleluya. Xuda haleluya, haleluya, bo te haleluya, haleluya. İsa Mesih yekane Rebbe dünyayı. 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 Yek Hudayı hemû dünyayı. Yek Xudawend e em nas nakin navekî din. İsa Mesih Xudawend e. İsa Mesih Xudawend e. Bi cem xelkê Xuda gazî kir. Dengek serfiraz bi cem xelkê Xuda bibêjin bi şadî. Xuda haleluya, haleluya, bo te haleluya, haleluya. Xuda haleluya, haleluya, bo te haleluya, haleluya. İsa Mesih yekane Rebbe dünyayı. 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 Yek Hudayı hemû dünyayı. Yek Xudawend e em nas nakin navekî din. İsa Mesih Xudawend e. İsa Mesih Xudawend e. İsa Mesih Xudawend e. Şikir navê Xudan, xwişk û birayê şîrin. Razîbûn ji Xudan re bona vê mecalê ku Xudan dîsa me re daye, rast bixwastina Xudanê me ye wekî îro em dikarin dîsa xebera wî bibên û em ser wan xeberana bifikirin û pesnê navê wî bidin. Şikir be navê Xudan. Ez ê ji xebera Xwedê bixwînim û em ê ser wan xeberana bifikirin û paşê em ê xulaziyê dua bikin. Şikir be navê Xwedê. Ez dixwazim ji kitêba pîroz bixwînim Nama Petrosa yekê serê pênca ji rêza pênca de. Esa jî cehalno gura mezina de bin û hûn hemû jî li ber hev şikestî bin. Xulamtiyê hevdu re bikin, çimkî nivîsar e. Xwedê miqabilê kubar babaxa ye, lê keremê dide şikestiya. Bin destê Xwedê zor tabin ku ew wexta we bilind ke. Şikir navê Xudanê pîroz re, xwişk û birayê şîrin. Em divînin ku wekî vira xebera Xwedê wekî ça me re dibêje bi zarê Petrûsê bira bi Ruhê Pîroz hatiye nivîsarê û îro ev xebera nabêjim îro me her yekê re tê gotinê û em divînin ku wekî vira Petrûsê bira dibêje ku li ber hev şikestî bin, xulamtiyê hevdu re bikin çimkî nivîsar e, Xudan miqabilê kubar babaxa ye lê keremê dide şikestiya. Û du cara em divînin vira bo naşikestî bûnê tê gotinê. Û ez dixwazim ji Mizgîniya li gora Meta bixwînim û em bibînin bona Xudanê me Îsa dereqa Îsa de çi çi tê gotinê. Mizgîniya li gora Meta serê 11 ji rêza 28 de ez ê bixwînim. Û vira bona Xudanê me çi dibêje? Warne cem min hemûyî westiyayî û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Nîrê min hildine ser xwe û ji min hîn bin, çimkî ez şikestî me û dil milahîm im û hûn ê xwe re rehetî bibînin, çimkî nîrê min rehet e û barê min sivik e. Em vira divînin xwişk û birayê min ku Xudanê me dereqa xwe de dibêje ku wekî ez şikestî me û dil milahîm im. Îro em divînin Xudan xwe nîşan dike, bêjim no dereqa xwe de dibêje ku wekî ez şikestî me û ji min hîn bin. Dîna me, çavê me gerekî Xudanê me be, çawa ku wekî bêjim dereqa Îsayê me xweyê me de hatiye lêkirinê Kitêba Pîroz de û îro bawermend Xadê nas jî gerekî xût mîna Xudanê me be. Wekî ev xeysetê Xudan Îsa li nav bawermenda de be xwişkê min birayê min. Û em ê cîkî dinê jî bixwînin dereqa Xudanê me Îsa. Em wekî dixwînin nama Fîlîpya serê duda da serê duda vira Pawlosê şandî birayê me bi Ruhê Pîroz tijî dereqa Xudanê me Îsa Mesî da lê dike. Fîlîpya serê duda serê duda ji rêza pênca da. Mesî Îsa ser çi nêt fikrê bû, ji we her kes jî isa bifikire. Ew ku binyata xwe da Xwedê bû, pey wê yekê neket ku bima weka Xwedê, lê xwe lê xwe ew şikênand, kete binyata xulamekî û bû mîna meriva, kete dilqê însên, ewî xwe nimiz kir, heta mirinê re jî qayil bû. Ew jî mirina ser xaçê. Bona vê yekê Xwedê ew hê bilind kir û navekî isa pêşkêşî wî kir ku ji hemû nav ji hemû nava bilindtir e. Wekî her çok li ber navê Îsa bitewe. Heger li ezmên be, heger ser dinê be, heger li diyarê miriya be. Û her zar ziman îqrar ke ku Îsa Mesî Xudan e, bona rûmeta Bav Xwedê. Şikir be navê Xudanê me Îsa û em divînin xwişk û birayê şîrin ku wekî Xudanê me dereqa Xudanê me Îsa vira tê lêkirinê divê kitêba pîroz dibêje ku lê. Xwexa xwe şikênand, kete binyata xulamekî û bû mîna merivekî. Meriva kete dilqê însên. Û em divînin Xudanê me Îsa ew xaxa xwe şikênand, xwe nimiz kir. Bi wê yekê ku wekî ew bêjim ezman hîşt, padşatiya ezmana hîşt û hate ser vê dinê, xwişk û birayê şîrin. Em divînin dereqa Xudanê me. Ber wê yekê ve jî wekî nama Petros de loma Petros bi Ruhê Pîroz tijî vî cureyî lê dike. Dibêje ku wekî Xwedê miqabilê kubar babaxa ye, lê kerema dide, lê keremê dide şikestiya. Xwişk û birayê şîrin, bin destê Xwedêyê zor ta bin ku ew wexta we bilind ke. Şikir be navê Xudan. Û em divînin ku wekî bêjim dereqa Xudanê me Îsa Mesîh ku Xudan çawa xaşkênand ber bav Xwedê û em divînin hate ser vê dinê nexşek me rayîştiye me bawermenda ra ku wekî îro em dixûnin dîna me Xudanê me Îsa Xweyê me ye ku wekî bawermend jî mînanî wî bin. Rabûn û rûniştina me, xeberdan, bêjim ew binyata Xudanê me Îsa Mesîh nav me de be, xwişkê min, birayê min, şikir be navê Xudanê pîroz. Û ez dixwazim Îşaya pêxember la em naka bivînin. Serê 52 da ji rêza 15 Îşaya pêxember çi divêje? La Xudanê me yî pîroz bona dereqa Xudan, Xwedê me la çi cure çi xeber tîne, çi divêje xwişkê min birayê min? Xudan aha divêje, Çimkî yê jorinî bilind ku her heyê de dimîne û xwayê navê pîroz e û xwayê navê pîroz e, aha dibêje, Ez li ciyê bilindî pîroz de dimînim, issa jî tevî yê xwayê ruhê şikestî û milûkî me. Wekî emir bidime ruhê milûk û jiyînê bidime dilê şikestî. Şikir be navê Xudan. Em divînin ku wekî Xudan Xwedêyê herî zor wekî çi divêje xwişkê min birayê min ku divêje ku çimkî yê jorinî bilind ku her heyê de dimîne û Xwedêyê û xweyê navê pîroz e. Yê ku jorê bilind dimîne û xweyê navê pîroz e. Şikir be navê wî. Û divêje Xudanê me divêje ez li ciyê bilindî pîroz de dimînim. Issa jî tevî yê xweyê ruhê şikestî, xweyê ruhê şikestî û milûk im, xweyê ruhê şikestî û milûkî, milûk im. Wekî emir bidime ruhê milûkî û jiyînê bidime dilê şikestî. Mala wî pîroz be, şikir be navê Xudan. Em divînin wekî merivê ku wekî şikestî ew kerem ji Xwedê distîne. Çimkî Xudan Xwedayê me, Xayê me ew miqabilê kubar babaxan e, xwişkê min, birayê min. Lê keremê dide şikestiya. Razî bûn jê re û me dît wekî bi kitêba Îşaya pêxember de 57 rêz bêjim serê 57 rêza 15 de ku Xudan çi got. Ew tevî şikestiya ye û milûka ye. Wekî emir bide ruhê milûk, wekî emir bide ruhê milûk. û jiyînê bide dilê şikestî. Mala wî bilind û pîroz be. Razîbûn jê re. Wekî Xudanê me rast rema xwe hindava me her bawermenda de daye xebatê, xwişkê min, birayê min. Wekî ew destê xwe dirêjî li me kir, wekî rast me ku wekî mizgîniya wî bihîst me ça înkar nebûn, me texsîr nekir wî, lê me bi dil û can me got erê Xudan em te qebûl dikin ça xilaskarê xwe, Xudanê pîroz. Û ew destê xwe yê remê dirêjî li me her yekê kir, xwişkê min, birayê min. Şikir be navê Xudan. Û îro Xudan dixwaze wekî bêjim nav Te da nav me da nav me her bawermenda da xeysetê wî hebe. Wekî xeysetê wî pêş da bê ya Xudanê me Îsa. Wekî çawa Fîlîpya da wekî min xand serê duda, Fîlîpya serê duda ji rêza pênca da. Ew ku wekî binyata xwe da Xadê bû. Xwe bêjim ez bi xeberê xwe dibêjim xwişkê min birayê min wekî bêjim ew xwe bilind hesab nekir ew hate ser vê dinê bû dilqê însên bû mîna meriva û xwe şkênand û bav Xwedê jî wî qisa bilind kir heta xaçê jî qayl bû heta mirina ser xaçê jî qayl bû Xudanê me Îsa. Razî bûn jê re. Ev xweşkênat xwe nimiz kir û bav Xwedê jî wî bilind kir, navekî isa da wî wekî ber wî navî hemû çok ta be. Şikir be navê Xudanê pîroz, xwişkê min, birayê min. Û îro rast Xudan dixwaze wekî em jî ka jiyana xwe de ew ronaya wî nav me de şewq bide, xwişkê min, birayê min. Rast wekî Me baweriya xwe Xudan Îsa aniye wekî ew çi ku wekî binyata Xudanê me ew xeysetê wî nav me de eyan be. Ne ku bi tenê bê gotinê wekî em Xwedê nas in, me em Mesîhî ne, me Îsa qebûl kiriye ça xilaskarê xwe, navekî din tune bin perê ezmana ku wekî bi wî navî Bende, însan, meriv xilas be. Xudan eva sirra li ber me vekiriye, xwişkê min, birayê min. Lê me re bêjim ewa la ewa hindik e. Wekî te îro bêjim qebûl kiriye û emrê te nehatiye gihastinê. Pirs pêş da tê xwişka min, birayê min. Çimkî Em ku wekî me Îsa qebûl kiriye, gerekî nav me de xeysetê wî şewq bide, eyan be. Çimkî Xudan xebera Xwedê dibêje wekî ew miqabilê kubar babaxa ye, babaxa ne, lê keremê dide şikestiya. Bira dihê Xudanê me yê pîroz ser me her yekî de be wekî em bin destê Xwedê yê zor ta bin ku ew wexta we bilind ke isa dibêje xebera wî. Şikir be navê Xudan. Rast razîbûn Xudan ra ez gelekî ji Xudan Îsa razî me. Bona rema wî, bona hiba wî ye. Amen ku wekî îro rast Eva sirra xilasbûnê Xudan me re vekiriye, wekî îzin daye me tehm kiriye şîrnaya Xudan, şikir be navê wî. Eva rehma wî ye gelekî mezin e hindava her yekê de xwişkê min birayê min. Ber wê yekê va jî em ê razîbûn û şikiriyê bidine Xudanê pîroz. Em ê Dilê xwe li ber wî vekin, em bêjin Xudan em razî ne ji te. Em dibînin wekî xebera te da ku wekî eyan dike, wekî çawa gerekî xebera te dibêje wekî issa jî cahal no gura mezina da bin û hûn hemû jî li ber hev şikestî bin. Ew xeysedê te Xudan çawa ku wekî te got ji min hîn bin, ez û ku wekî şikestî me û dil milahîm im. Ji min hîn bin. Warne cem min. Şikir be navê wî. Ber wê yekê ve jî em ê naka bêjim dilê xwe li ber Xudanê pîroz vekin xwişkê min birayê min. Rast em wekî bêjim jiyana me Xwedênasa de jiyana însan de Gelek pirs pêş de tên, bêjim. Kengê em pey Xudan Îsa diçin, rast ew riya ku pey Xudan diçin, em zanin wekî Xudan Îsa dereqa xwe de got, Ez im rê, rastî û jiyan. Ew e xilaskar. Me qebûl kiriye, lê çawa emrê bêjin bawermenda de, emrê Xadênasa de gelek pirs pêş de tên. Xem, bêjim gelek xem hene, bêjim derd û kol nexweşî be yan çetnayî be, Xudanê me ber wê yekê ve got, Warne cem min hemûyî westiyayî û bargiran. Ware cem min, bêjim femdarî ye, bi ewa bi dereqa wan merivana tê gotinê yê ku wekî nava derd û kula û dûrî Xudan in. Lê îro bêjim wekî me ku wekî baweriya xwe Îsa aniye wî qebûl kiriye, em em ku wekî bawermend in em jî gerekî zanin ew xemê ku wekî bêjim emrê bawermenda de tên hene em gerekî bên cem wî û ew xema nedayne ber nigê wî. La em wekî dîsa vê namê de namê Petrosa yekê serê pênca de rêza hefta çi dibêje? Û hemû xemêd xwe bavêjne ser wî, çimkî ew bona we xem dike. Ew bona we xem dike. Û zanin em vira dibînin wekî Petrosê bira divije bin destê Xwedêyê zor tabin ku ew wexta we bilind ke û hemû xemê dixwe bavêjne ser wî, çimkî ew bona we xem dike. Xwişkê min, birayê min û ez zanim wekî her însan û her bawermendekî wekî baweriya xwe Xudan anî xemê te hene. Xemê me her yekî heye lê ew xemana gerekî tu nav xwe de xay nekî. Ew xemana tu gerekî bavêjî ser wî çimkî xebera Xwedê divêje wekî ew bona me xem dike. Îsa Xudanê me bona me xem dike û em ê naka dua bikin xwişkê min, birayê min her gudarvana hêja em ê Bînin ew xemana bavêjne ser wî. Çimkî ew xemana bêjim ew xemê dibekî xemê nexweşiyê bin. Gelek cure xem hene nav her mala de. Û xebera Xwedê îro kitêba pîroz dibêje wekî ew xemana ser nav xwe de xay neke. Tu bîne bide wî yê ku wekî bona te û min bona me her yekê xem dike. Û bi baweriyê gerekî tu bînî bidî wî. Vê duayê de xwişka min birayê min. Çimkî la em naka wekî ez ê naka cîkî jî bixwînim Fîlîpya nema Fîlîpya serê çara. Serê çara vira em wekî dixwînin û ji rêza çara de nema Fîlîpya serê çara ji rêza çara de Pavlosê şandî aha dibêje bawermenda re îro ev xeberana min re tê gotinê te re tê gotinê xwişka min birayê min dibêje timê pê Xudan şa bin. Dîsa dibêjim timê şa bin. Bira berbihiriya we hemû meriva va eyan be. Xudan nêzîk e. Bona tu tiştî xem nekin. Lê xwestina we bira bi dua dirozga razîbûnê va tevayî Xwedê va eyan be. Û edlaya Xwedê ku ji her hiş aqilî derbastir e, wê dil û fikrêd we yektiya Mesîh Îsa de xayke. Şikir be navê Xudan. Em vira divînin dîsa dereqa bêjim xema tê gotinê, lê Pavlosê şandî çawa vedike dibêje bona tu tiştî xem nekin. Lê xwestina we bira bi dua duristga razîbûnê ve tevayî Xudan ve eyan be. Bi razîbûnê ve dilê xwe ber Xudan veke, ew xeme xemê ku wekî nav te de heye, xwişka min, birayê min. Pawlosê şandî dibêje, bi razîbûnê ve nava dua û dirozga tu ew xemê ku wekî hene, xemê ku wekî têne nivîsarê, wekî bêjim hûn naka wekî lê dikin jî. Zanibe, Xudan dilê te zane. Ew zane hemû rabûn û rûniştina te. La hê xeber, la hê ser zarê te ye, ew îda nêt û meremê wî bêjim xema te, xastina te Xudan zane. Ew her dera ye. Ew zane halê te, xwişka min, birayê min. Ber wê yekê ve jî em ê naka bi razîbûnê dilê xwe li ber wî vekin, bi dua û dirozga. Razîbûnê ve tevayî Xwedê ve eyan be. Em ev hemû xemana em ê ber Xwedanê xwe vekin, jê re bêjin. Çimkî ew bona me xem dike. Rast em qîmeta xûna wî ne. Qîmeta xûna wî ye herî bilind. Çimkî ew emrê xwe ber va gunê me da. Em wek wekî guna da indabûyî bûn tarîstaniyê da em dijîtin çawa bi kêfa dilê xwe me derbas dikir. Lê Xudanê me Îsa Mesîh îda bona me emrê xwe da. Wekî îro me baweriya xwe wî aniye, zanan xebera Xwedê da lêkiriye wekî ew ê ku wekî tê ber va min ez berî wî nadim, zanan. Bi bawerî em ê bêne cem wî, em ê dilê xwe û ev hemû xemê xwe dîsa divêjim wekî be bona nexaşa be. Zanî xebera Xwedê de lêkiriye divêje nav birînê wî de ye qencibûn. Birînê Îsa Mesîh xayê me. Xwişka min birayê min. Bira duayê Xwedanê me Îsa Mesîh li ser me her yekê de be. Wekî em nava vê dua de razîbûnê bidine wî, ku wekî ew ezmanê pîroz hîşt hate ser vê dinê, wekî mecal bide îro her însanî re, her meriva re, her bêjim mileta re, wekî îro baweriya xwe wî xilaskar Xudanê me Îsa Mesîh bînin û aza bin ji guna. Navê wan kitêba kitêbê de ezmana de bê lêkirinê. Ew bawermendê ku wekî berva Xudan Îsa tên, şikir be navê wî re. Xwişkê min, birayê min, razî bûn wekî ew xwe nimiz kir, ew xwe şikênand. Wekî îro em ku wekî bêjin baweriya xwe wî bînin, wekî ew xeysetê wî nav me de be, nav me bawermenda de be. Û em ê naka xwişkê min, birayê min, bi tevayî her kes to ku wekî bêjim bona Xwedan tune bêjim tiştek yan dûr be yan bêjim ew her dera ye û ew naka te divîne hima naka xwişka min, hima vê duayê de bi dil û can û bi baweriyê to hewar gazî ya xwe berva Xwedan ezmên bîne. Ku wekî zane halê te. Zane ew problema bijim te hindava zarê te de be yan bijim hindava malbeta te be, malxê te be. Ev hemû tişt zane û enene dike. Û tu qîmetî bona wî xwişka min, qîmeta xûna wî. Ev hemû xemana em ê naka bînin ber nigê pîroz. Ku wekî bona me xem dike, çawa wekî Xudanê me got, Warne cem min, hemûyî westiyayî û bargiran, warne cem min. Em ê naka vê duayê de em ê naka bêne ber Xudan, bi baweriyê ev hemû çi ku weke ye, berê pêşê razî be ji Xudan. Çawa vira Pawlosê şandî dibêje, Bi razîbûnê, bi razîbûnê. Bona tu tiştî xem nekin, lê xwestina we bira bi dua dirozga razîbûnê ve tevayî Xwedê ve eyan be. Em ê bi vî cureyî em ê bînin ber Xwedan. Bira navê wî bimbarek û pîroz be, bilind û mezin be. Amîn. Em dua bikin. Xwedanê pîroz. Razîbûn û şikirî te ra didim, xayê min. Bona rema te, bona hiba te yî a min. Wekî tu yî mertala me, xayê me, Xudanê me. Te ku wekî nexş hiştiye Xudan te got ji min hîn bin ez û ku wekî şikestî me dilmilahîm im şikir be navê te. Tu îro me her yekê re dibêjî dixwazî Xudan wekî em ku wekî dîna me te be û ji te hîn bin Xudan can şikir be navê te bavo xayo razîbûn û şikirî te re Xudanê me Îsa bavê me Tu aliyê me her yekê bike. Wekî em jiyana Xudan bawermendiyê xadênasiyê de em isa bijîn Xudan wekî dilê te şakin bavo. Wekî em şikestî bin. Çimkî tu miqabilî kubar babaxanî Xudanê pîroz. Lê tu şikestiya re keremê didî mala te ava be şikir be navê te. Aliyê me bike bavo. Wekî em û ku wekî mînanî te bin, ew xeysiyetê te nav me de be, xayê min ê şîrin şikir be navê te. Xudanê pîroz, bira dayê te ser xûşk û birayê me be, bavo. Te Xudan can, tu divînî xemê her yekê wekî dila de heye, wekî mala de heye, bavo. Ez bi navê Xudan Îsa, Ez Xudan, Bavo, ez tême recayê li ber te û bona xemê cimetê ez tînim ber te. Hemû xema natînim ber te, Bavo, çawa xebera te divêje wekî xemê xwe bavêjine ser wî, çimkî ew bona we xem dike, Bavê min. Xudan Îsa, hemû xemê xwişk û bira ez tînim ber te, Bavê min, tu caba wan xemana tu bide, Xudan can, çimkî te emrê xwe daye bona me her yekî, em qîmeta xûna te ne, Bavo, û ew xemê ku wekî hene mala da, dila da, Xudan, ber te qîmet in. Tu wadê xwe da tê caba wan xemana bidî, Tobekirinê bide malbetê me, pizmamê me, Xudan zarokê me, wekî baweriya xwe te bînin, Xudan Îsa şikir be navê te. Razîbûn û şikirî te re Xudan can. Bira navê te pîroz û bimbarek be. Em bona nexaşa tînin ber te, Xudan can. Nexaşê giran hene ku wekî bi rak, Xudan bi cûre cûre nexaşê ku wekî Doxdir îda çi ku wekî dikarbûn îda kirine. Lê Xudan giliyê xulayziyê ji aliyê te ye bavo em hemû nexaşa tînin ber te. Bi destê xwe yî remê tu dirêj ke û lê keve. Çimkî kitêba pîroz de pêxember bi zarê xwe got, Wekî nav birînê te de ne qenc bûn. Ez xûna te yî pîroz gazî ser wan nexaşa dikim, xayê min ê şîrin. Ku wekî naka bi baweriyê Xudan dest û piyê te yî mixkirî divînin. Bavê min tu qenc ke wana xûşk û birayê min ê şîrin Xudan ez tême recayê li ber te bavo şikir be navê te razîbûn te re wekî destê te Xudan tu iciz nabî wekî guhê te giran nabe wekî bibe ev reca hewar gazî ya cimeta te şikir be navê te Xudan can razîbûn û şikirî te re. Bona vê mecalê em razî ne ji te, şikir be navê te. Tu bişidîne. Tu ev xebata ku wekî te dest pê kiriye nav her bawermenda da miyaser ke Xudan can wekî rê da sist nebin bavo bi kerema xwe zêde ke bavo çimkî te got şikestiya ra tu keremê didî bi ruhê pîroz Wekî alav din xizmetkariyê li ber te bikin bavo şikir be navê te. Razîbûn û şikirî Xudan bona vê mecalê. Bira duayê te ser temamiya cimetê be bavo. Şikir û pesindayîn te re be Xudanê pîroz. Isa jî xayê min ez tê me recayê li ber te bona ew dewletê ku xwişk û birayê me tê danin Xudan. Em û ku wekî Ursê tê danin. Bira duayê te ser padşê be Xudan. Bira tu xayke, tu tobekirinê bide û tu Xudan ji hemû şer û dewa xayke. Bavo! Xudanê pîroz ez tême recayê. Bira duayê te ser weliya be, padşa be. Xudan, çimkî tu ser wan padşa yî, padşê padşa û Xudanê xwedaya yî. Ku wekî Xudan tu dixwazî wekî her însanekî xilas be, baweriya xwe te bîne Xudan Îsa. Çimkî navekî din tune ku wekî bi wî navê bende xilas be, însan xilas be, ew nav tu yî xayê min Îsa Mesîh. Şikir be navê te, razîbûn û pesindayîn. Tu xayke cimeta xwe destê xwe da, em jî razîbûnê didine navê te yî pîroz. Bira navê te bimbarek û pîroz be, bilind û mezin be. Navê Bav û Kur Ruhê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be. Çawa li ezmana isa jî ser erdê. Nanê me yî rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me, çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Û me neve ser ceribandinê, ji yê xirab xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ye, heta hetayê. Amîn. Kerema Xudanê me Îsa Mesîh, hezkirina Bav Xwedê, hilaqetiya Ruhê Pîroz tevî me gişka be. Amîn. Me daye em gelekî şa dibin ruhê wî me daye Bi ruhê me dadigirin ruhê wî me daye Bi dil wî dihebînin ruhê wî me daye Şekirdarim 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 ruhê wî me daye. Xayîn rêjberê me ye, ruhê wî me daye. Her tim li me xay dike, ruhê wî me daye. Ew hêjayî bes naye, ruhê wî me daye. Bi qewata ruhê pîroz, ruhê wî me daye. Şekirdarim ruhê wî me daye Şekirdarim ruhê wî me daye Şekirdarim ruhê wî me daye Şekirdarim ruhê wî me daye. Xizane riya rastiyê ruhê wî me daye Rêberiyê li me dike ruhê wî me daye Hêjayê razîbûnê ye ruhê wî me daye Em navê wî bilind kin ruhê wî me daye Şekirdarim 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 ruhê wî me daye. Edlay we re xwişk birê şîrin dayê Xwedê serwa be şikir navê Xwedan re îro Xwedan wade da dîsa em bi saya serê wî tow bûn me îro ça divê şebeqê zû serê xwe ser belgê hilda hew Xwedan emir da me da wekî em pesnê wî bidin navê wî da nasîn kin Emrê wî da bijîn çimkî emr nav Xudan da ne. Şikir be navê Xudan re. Îno îro ew bîna em dikişîne ew bîna Xudan e ber me. Wek îro Xudan pê rehê xwe rêberî me dike. Şikir be navê Xudan re. Îro rehê pîroz em zanin rehê Xwedê ye, rehê bimbarek û rehê bihirtî ye. Rehê pîroz Ça dibê rehê Xwedê ye. Şikir be navê Xudan re. Bona Rehê Pîroz ça divê peymana kevin de Rehê Xwedê ça qewata Xwedê xwe ya dibû, kîjanî ku Xwedê îlayî dida pêxembera. Gava dida pêxembera, ewa alîkariya pêxembera dikir û rêberiya wan dikir. Lê em dibînin Peymana nû de Rehê Xwedê bi curekî nû hemû bermendê Îsa re tê dayînê şikir navê Xwedan re yê bar bike. Gava merî xebera Xwedê dibê bar dike ew Rehê Pîroz Tê dayînê şikir be naîl reyê Xwedê nav me dane, reyê temiz e. Rihê bihirtî ye, Rihê miqedas e. Îro wekî nav me de rêberî dibe. Şikir navê Xudan re bona wê yekê gava merî xebera Xwedê dibê û Rihê Pîroz tê nav meriya, mîna tîrekê dilê me meriva dikeve, cara pêşin gava merî dibê. Ewa nivîsare Karê şandî rêz serê dida rêza 37a hetanî 39a aha dibêje, Karê şandî du 37 39. Cemata ev cematê ev yek ku bihîst mîna tîrekê dilê wan ket. Petrûs û şandiyê mayîn re got, Em çi bikin, gelî bira? Petrûs wan re got, Tobe kin û bira ji we her yek bi navê Îsa Mesîh bona baxşandina guna bê nixumandinê û hûn ê Rayê Pîroz pêşkêş bistînin. Şikir navê Xudan re em dibînin pêşiyê Cemat ev yek bihîst, xebera Xwedê bihîst, mîna tîrekî dilê meriva dikeve. Gava merî em xwe xwe jî her yek dikare şadetiyê bide, wadê me xebera Xwedê teze bihîst, me re xweş hat. Çend bêjin, meriya tê bêj teze tiştê teze dibê. Merê divê wekî eva gelo ev tiştana ku tên, ça tişte baş in, teze dibihîst. Lê vira em zan dinivîsin wekî nivîsar dibêje em dixwînin vira tê gotinê divê Petrûs wan ra got, Tobe kin û bira ji we her yek bi navê Îsa Mesîh bona baxşandina guna bê nixumandinê û hûn ê Rehê Pîroz bistînin. Şikir navê Xudan ra Rehê Pîroz ewa aliyê Xudan da pêşkêş tê. Lê gerekî merî pêşê tobe ke. Tobekirin ewa temizbûn e. Tobeke ji gunê xwe vegere û divê her yek bi navê Îsa Mesîh bona baxşandina guna bê nixumandinê. Pê navê Îsa Mesîh gelê xwişk birê şîrin. Hene merî divê min gune nekiriye ez temiz im. Lê vira divê Her yek bi bi navê Îsa Mesîh bona baxşandina guna bê nixumandinê ûnê Rayê Pîroz pêşkêş bişînin. Rayê Pîroz pêşkêş biştînin. Şikir navê Xudan re gerekî merî pêşî tobe be, tobe ke, gunê xwe bide riyê xwe, gunê xwe, neheqiya xwe eyan ke Xudan ve, çabe Çawa Zebûra 32 da nivîsar e, divê xazil wî merivî wekî gunê wî hatine baxşandinê. Şikir navê Xudan re û wira rêza 50 da jî divê gava min gunê xwe da riyê xwe, neheqiya xwe te ve eyan kir, te gunê min baxşand, rastiya xwe rêberî kir. Şikir navê Xudan re em ê bixwînin Yohana 14, Eva riya ku dibe ber bi Bavê bi saya Îsa Mesîh Rihê Pîroz. Şikir navê Xudan re em zanin gava Îsa çi got, soz da ku Rihê Pîroz bişîne. Gava çi ce Bavê, got ez we êtîm nayêlim, ez we tenê nayêlim, ez ê we re piştovan bişînim, wê we re gilî ke, wê we re şîret ke, ew ê we re ve dezdar. Şikir navê Xudan re. Ez ê bixwînim Yohana 14, 26, Divê lê piştovan awa gotê Rihê Pîroz ku Bavê wê bi navê min bişîne, ew ê we hînî hemû tişta ke û her tiştê ku min we re gotine wê bîne bîra we. Şikir navê Xudan re Îsa gava çû ce bavê ku ez ê we re piştovan bişînim, çi min we re gotiye wê we re gilî ke û têxe bîra we, awa gotî we şîret ke, we rêberî ke, dezdar e, piştovan e, wê we re gişkî gilî ke. Şikir be navê Xudan re em ez ê bixwînim dîsa Yohana 15 dîsa 26 divê îca vira aha dibêje gava ew piştovan bê kîjanî ez ji bavê we re bişînim. Ew ê re ku wê rastiyê we re gilî ke. Ya yê ku ji Bavê dertê, hingê ew ê bona min şadetiyê bide. Şikir navê Xwedan re bona van xebera divê gava ew piştovan bê. Em divînin gava Rayê Pîroz nav me de rêberî dibe, şabûneke esa dikeve nav me de. Em hemû tiştî bîr dikin. Kêlekê xwe nanêrin û em gazî Xwedan em dibên Xwedan me were remê, Xwedan te me rêberî ke, şikir navê Xwedan re. Em hingî îda şabûn dikeve dilê me de. Ew çimkî ji bavê me re hatiye dayînê, bav Xwedan, şikir navê Xwedan re û ew reyê wî Me re rastiyê gilî ke. Şikir be navê Xwedan re çimkî hemû tiştî gilî dike rastiyê ew ji bavê dertê Xweda şikir be navê Xwedan re. Aha vira îca rê serê 16 dîsa Yohana 16 13 heta 15 ez ê bixwînim. Ewa îca viray de çi dibêje Xebera pîroz divê lê gava ew rayê rastiyê bê, şikir be navê Xwedan re. Ew ê me ber bi temamiya rastiyê bibe, şikir be Xwedan re. Em dibînin divê gava ew rayê rastiyê bê, ew ê ber bi me me Ew ê me ber bi temamiya rastiyê bibe. Şikir navê Xuda. Em zanin nav xebera Xwedê de, nav Xwedê de tenê rastî ye. Divê ew reyê rastiyê, wê ber bi temamiya rastiyê bibe. Çimkî ew ê ne ku xwayî serê xwe xeber de, lê çi ku bibê ew ê wê yekê bêje û Tiştê ku hê neqewime wê we re gilî ke. Şikir navê Xudan re ew ê wê yekê me re bêje ku hew tiştê hela hê neqewimiye. Şikir navê Xudan re ser ew giliyê wekî ça divê ew tiştê neqewimiye wê we re gilî ke. Şikir navê Xudan re ez ê kin ku kin bêjim vira ser bona ew tiştê neqewimiye gilî kiriye. Ewa gava ew qeziya me qewimî, xwişk birê şîrin, em rêva dihatin mabû rêva pê aftiyê dihatin, ewa deh donzdeh sal pêş de gava ew qeziya me qewimî, em cîkî sekinîn, rehê pîroz min ra got neçe. Got neçe. Min çer bêjin gun neda. Dîsa min xwest avtiyê tême xwedê nekete xwedê. Du car avtiya teze yek sale du car sê cara kir nekir avti nekete xwedê. Dîsa reyê pîroz got neçe. Min gudariya reyê pîroz nekir. Hele ew tiştî neqewimî Xwedan min ra got neçe. Wê biqewime. Lê Xudan min re got, Lê min gudariya rayê pîroz nekir. Em îja çûn weke saetek derbas nebû me avariya da, qeziya lape giran me hat, ça divê miletê me divê, çûne wê dinê zivirîn paş de hat Xwedê rema xwe kir. Dimînin Xudan çiqa rem e. Ew tiştê hey neqewimiye Xudan got, Neçe. Lê me min gudar nekir. Çend cara got neçe. Lê min gudar nekir. Lê em îro bira dibêje ew wî yekê bêje û tiştê ku hê neqem wê we re gilî ke û ew ê rûmeta Rûmeta navê min bilind ke, çimkî ew ê ji min bistîne û we re gilî ke. Şikir navê Xwedan re, bira navê Xwedan pîroz be. Em dibînin wekî Xwedan me êtîm nahêle, piştovan me re şand. Ew soz da wekî rehê pîroz bişîne, wekî me re gilî ke û rêberî ke, me re şîret ke heta ser vê dinê ne. Em heta ser vê dinê ne. Wekî me xay ke. Nava pîroziyê de temamiyê temam ke û rastiyê de rêberî ke. Şikir navê Xuda re em dibînin wekî Xwedê her tiştî Her tiştê ku bavê heye çarrêza 15 dibêje divê her tiştê ku ku hene ew yê min in, lema min got ku reh ji min bistîne û we re gilî ke. Şikir navê Xwedan re em. Her tiştê Bavê ku hene divê, her tiştê ku Bavê hene ew yê min in. Çimkî Îsa Mesîh ji Bavê me re şand, Rehê Pîroz. Reh em zanin wekî Rehê Xwedê ye. Ji Bav hatiye, ji Bav Xwedê. Ew ya Xwedê ye, ya wî ye. Û Îsa me re ew Rehê Pîroz şand wekî me re gilî ke, wekî rêberiya me bike û me bibe Ber bi temamiya rastiyê bibe. Şikir be navê Xudan re. Em zanin wekî rastî tenê Xudan e. Rastiya Xwedê hemû ciya rêberî dike. Çimkî rastî temam bi pê Xwedê ye. Bi rastî ewa xebera Rastî çend cûre tê fehmkirinî, carna çawa rastî, çawa heqiya Xwedê ye. Em zanin Xwedan heq e. Rastiya xwe meriya dike, ewa tê fehmkirinê ku ewa hunerekî Xwedê ye. Şikir be navê Xwedan re ku çawa meriva bêsûc ke bi rastiya xwe, wekî meriva bêsûc ke û rast hesab ke. Ne tu tenê vê yekê lê wan tevî xwe dike yek jî. Şikir navê Xwedan re. Eva gi meriva hingê însan ber çavê wî rast tê hesabê, ber çavê Xwedan, pê rastiya Xwedan. Şikir navê Xwedan re. Em hemû tiştî. Wekî ku me meriyê rast ew in, bona rastiya Xwedê rast ew in, yê ku gunê xwe dide rê xwe, gunê baxşandinê şikir be navê Xwedan re, heta merî wekî gunê xwe nede rê xwe, rastiya Xwedê, rehê Xwedê nav me de rêberî nabe gelê xûşkbirê şîrin, me re gilî nake. Me re şirovereke nake, heta merî nav guna de be, çimkî Ruhê Pîroz e. Ruh nikare wira de bimîne, ku derê nerastî tine. Lê ku derê rastiya Xwedê, wira Ruhê Pîroz rêberî dike, wekî me temam bibe ber bi Xwedê. Şikir navê Xudan re, dayê Xwedê serwa be. Ez. Îda ça divê ken gotî bona rastiya Xwedê, bona temezbûna wê Zebûra 32 da nivîsiyaye, divê xazir wî wekî neheqî wê hatine baxşandinê, gunê wan hatine baxşandinê şikir navê Xwedan re, kîngê tê baxşandinê, gava em gunê xwe didine riyê xwe, neheqiyê xwe Xwedan venaşîrin û Xwedan re divêjin. Şikir be navê Xudan a hîngê wê zarê me rastiya wî pesnê wî bide. Çimkî Xudan temiz e, Ruhê Pîroz e nav me de. Bira dayê Xadê ser we hemûşka be, çi îro hate gotinê, bira mîna tîrekê ça me serî de xwend, bira mîna tîrekê Dilê me keve û her xebereke pîroz ser textê dilê me bê nivîsarê, wê me re ve şîret, wê we me re ve rêberî, bive piştovan, çawa Rehê Pîroz piştovan e, îro rêberiya me dike. Şikir navê Xudan re, dayê Xadê ser we be, bira navê Xudan pîroz be. Amîn. Bavê me yê ezmanan, navê te pîroz be, padşatiya te bê, emrê te be, çawa li ezmên, isay ser erdê. Nanê me yê roj bi roj bide me, bibaxşîne deynê me, çawa ku em dibaxşîne deyndarê xwe, û me nebe ser cêribandinê, me jî xirab xilas ke, çimkî Padşatî qewat rûmet ya te ye heta hetayê amîn şikir navê Xudan re. Eger ez bi zimanê mirov û milkiyetan bêjim, lê hezkirina min tune be. Ez bûme wek sifirekî ku deng derdixe an ji zengilekî ku dike çinge çing. Eger peyxamberîtiya min hebe û ez hemû sirran û her zaniyayê bizanim û eger baweriya min a tam a ku çiyayên ji cihê wan rake hebe lê hezkirina min tune be, ez qet ne tu tişt im. Eger ez her tiştê xwe bi alîkarîtî bidim û bedena xwe ji bo şewitandinê teslîm bikim lê hezkirina min tune be, qet feyda min jê tune. Hezkirin sebir dike, hezkirin dilovaniyê dike, hezkirin çavnebariyê nake. Xwe mezin nake, pozbilindiyê nake. Tiştên ne li rê nake, li feyda xwe nagere, hêrs nabe. Lê xerabiya kesî nagere. Bi neheqiyê şa nabe, lê bi rastiyê şa dibe. Bîna xwe dide her tiştî, te fireh dike. Ji her tiştî bawer dike. Heviya xwe ji her tiştî heye. Li her tiştî sebir dike. Dawiya hezkirinê qet nayê lê xeçî. Pêxamberîtî ne we betal bibin. Xeçî zimanên ruhanî ne we rabin xeçî zanin ê wê betal bibe. Çimkî zanîna me kêm e û peyxamberîtiya me kêm e. Lê çaxê ku bi kêmayîtî be yê kêm wê betal bibe. Çaxê ku ez zarok bûm min wek zarokan digot. Wek zarokan fêm dikir. Ez wek zarokan difikirîm. Çaxê ez bûm zilam min dew jî tiştên zaroketiyê berda. Çimkî niha em di neynikê de ne zelal dibînin. Lê hingê em ê rû bi rû bibînin. Niha ez hinekî dizanim. Lê wî çaxî çawa ku ez tam têm zanîn, ez ê tam bizanim. Îcar her sê dimînin, bawerî, hevî û hezkirin. Û ji wan ya herî mezin hezkirin e. Şikir be Xwedê re gelê xwişk birayê min e hezkirî, gelek temaşvanê delal gudarê hezkirî. Xwedê dîsa mecal da me em ser xebera Xwedê, ser mizgîniya Padşatiya Esmana, Kitêba Pîroz xeber din. Em dixwazin dîsa piştî yê jorê bi qewata Xudan xayê me Îsayê Nûranî ku em dîtin vê dinê de miletê me hatiye remê îro ew şehadetî tê danasînkirinê, tê gilîkirinê gelê xwişk-bira gelek cûre nivîsare kitêba pîroz de Xwedê bendê xwe re xeber da, miletê xwe re xeber da pê devê pêxembera, pê devê mîlaketa li wan rojê axiriya pê kurê xwe xeber de. Ku kurê kurê xwe Îsa Nûranî ku berî 2000 sal pêş de gelê xwişk-bira ji Meryetê Meryemê welidî ji rihê pîroz çimku Xwedê xaxa xûn goşt bû bende ser vê dinyayê û bî 30 salî çaxê 30 saliyê wî timam bû ewî dest hînkirina padşatiya esmana kir. Gote şagirtê xwe, gote cimatê ku dorê diçûn ewî gelek keremet dikirin, got tobe kin, ji gunê xwe vegerin, bihariya xwe mizgîniyê bînin, padşatiya esmana nêzîk bûye. Şikir be Xudan re. Şikir be Rem kerema wî re, gelî xwişk birayê min. Îsa gelek mecal, mesela, bi sirrê Mizgîniya Padşatiya Esmana teva cimetê xeber da. Ez ê îro dixwazim teva we em binêrine kitêba pîroz Mizgîniya Lûqî serê şanzda da nivîsar e bona meselekî, bona xeberdana Îsa teva qanûnzana, teva rîspiya. Serê hevda çarda da em dixwînin wekî Fêrisî hatine cem pirs danê da orta min birayê min da. Were dewleta hebûna me pare veke, go kê min daniye bona hebûnê pare vekirin ez nehatime bona wira. Wan ra şiro vekir wekî hebûn rihê îşên çêtirin e lê hişyar bin, nebe wekî dilê we hebûna vê dinê ve, xemê vê dinê ve, mecalê vê dinê ve bêne girêdanê ûn rihê xwe hindakin. Gelê xwişk-bira. Li serê nazda da wira Îsa wan ra mesele got. Ez dixwazim ser wê meselê em bifikirin, dişmîş bin. Ka Îsa çima ew mesele got. Em dizanin gelê xwişk bira timam îsanê vê dinyayê hatine ser vê dinê. Timam jî dijîn yek pak, yek xirab, yek dewletî, yek kesîb. Lê xitêba pîroz dibêje kesîb jî dewletî jî Xwedê dide meriya. Kesî kesîtiya xwe de têne ceribandinê, dewletî dewletiya xwe de têne ceribandinê. Ka emrê wan î ser vê dinê Xwedê xweş tê. Ewana gumana wan heye ser Xwedê, gumana wan ser rabûna miriye heye yan tune. Ewana bihar dikin wekî Îsa kurê Xwedê ye. Çimku mirin tenê Îsa alt kiriye. Nemirin tenê pê Îsa tê dayînê. Timam îsan dimirin û teslîmê xaliyê dikin. Rihê wan diçe, kes nizanê ku da çe. Hinek diçin cehenemê, hinek diçin li nava agirê dojê de û re heta hetayê agir e ke girûte, Kitêba Pîroz me re vedike, heye cenet, heye padşatiya esmana. Wekî Îsa got, Ez ku bim, hûn ê ji wira bin. Ekî hûn peyî min bin, ekî hûn peyî gotinên bin. Îro mecal e gelê xweş bire em xaxa Kitêba Pîroz bixwînin, ene nekin, yanê bifikirin ser, dişmîş bin ka emrê me yê ser vê dinê em bona çi dijîn. Wekî em ê 70 salî, 80 salî bijîn ser vê dinê, bila sed salî bijîn. Lê dîsa heta mirinê çav li kirinê em dizanin de wekî îsan dihêle û diçe tiştekî vê dinyê em xwe re nabin. Silêman pêxember sewraxça Xwedê pê re bû got em tezî hatine, em tezî ji vê dinê çin. Dest em tiştekî tev xwe nabin gelê xwişk-bira. Li gelo nemirin heye yan na eva pirseke kûr e gelê xwişk-bira. Wekî piraniya îsên bihariya xwe rabûna miriyan nayne. Xebera Xwedê dibêje kê bihariya xwe rabûna miriyan neyne ew nava guna de mirî ye. Çimku nivîsare Kitêba Pîroz de heqê guna mirin e. Yanî Îsên çaxê gune kir Xudan beniya Adem çêkir, kire baxçê cinetê de cî dayê de wira. Wana nizanbû gune çi ye, wana tev Xwedê dijîtin lê. Mîrê cin, dijminê rihê Îsên, dijminê rihê Xwedê xapand, hatine xapandinê, xebera yê xirab qebûl kirin, guneh hate dinê û heqê guna jî mirin e. Lê pêşkêşa Xwedê emrê heta heto ye, bê Îsayê nûranî şikir be, rem kerema Xwedê re şikir be, wê mecala Xwedê çêkirî gelê xûşk bira, ew deriyê Xwedê vekiriye, wekî Îsan bikarê qebûl ke, bihar ke, yanê bijî bimeşe wî emrî de, ew emrê nû Xwedan daye wekî ji esmên hat, Îsayê nûranî dimîsar e, Xwedê Îsa ji vê dinyayê kir wekî kurê xwe tayê tenê da, wekî her kesî ku bihariya xwe wî bîne, emrê wî heta hetayê be. Îsa şagirtê xwe hîn dikir, mesele digotin, bona padîşatiya esmana gelek cûre cûre xeber da tewan, lê got, Ez ê we bihêlim. Ez ê herim ji ku hatime. Şagirtê wî yanî cimeta dorê Fêrîsiya dipirsî gelo ev ê ku de here? Îsa digot hûn min nas nakin. Yê min şandiye çi min re gotiye ez wê we re dibêjim. Bavê min ça min re şirove kiriye, ça nîşan min dike, ça xebera wî dibêje min sa we re got. Lema serê 14 de em dixwînin Yuhena wira şagirtê wî pirsê didinê de. Gote şagirtê xwe got ez diçim, ez ê we re cî çêkim, vegerim we bime cem xwe. Pirs danî de gotê ku de herî? Got ez ku de diçim û niha nikarin herin, lê paşê hûn ê werin. Ez ji esmana hatim ez ê cake neherim, hûn ê bibînin min ça ez diçime esmên. Gelî xwişk birayê min e hezkirî, em ê bona wira ji hinekî xeber din. Lê bona berî her tişt em bona vê meselakî ku Îsa pê mesela xeber de ku fikra Îsên bide xebatê, bihar kin, qebûl kin, bifikirin, fehm bikin ka emrê ser vê dinê bona çi ye. Gelo em hatine dîsa dibêjim 70 salî, 80 salî bijîn ser vê dinê, bixwin, vexwin, nexweş kevin, biçerçirin, cefa bikişînin, zaro mezin kin û paşê hetin herin heta hetayê hinda bin naxêr ewa ne xwestina Xwedê ye. Xwedê dixwaze nivîsar e wekî timam bende xilas bin, timam bende tobe kin, lê bê tobekirin, bê vegerandin pişta xwe bine gunah, pişta xwe bine vê dinê berê xwe bine Xudan xayê xwe Îsayê nûran pey wî herin. Îsa got ez im derî, ez im rê, ez im rastî. Şikir be bona rem kerema wî, şikir be bona xûna wî ya pîroz. Wekî ew bû qurban gelî xwişk birayê min. Afû kir gunê me ji mirinê roja siya rabû tev şagirtê xwe gelek car kem bona padşatiya esmana xeber da û ewrekî ew hilda esmên ew çû şagirta dêna xwe da mîlaket sekinîn ber we got hûn çima wî Îsayê dinêrin ew ça çû ew ê Îsa jî vegere gelî xwişk birayê min hezkirî îro em mizgînê ku em dixwînin ev dengê ku em dibîn Eva 2000 sal e gelek milet, gelek welet, gelek cemaetê ser vê dinê tobanê pêşê Urşelîmê yanî Yerûsaxîmê cemaeta Xwedê wekî hate nava werê xwe wana qebûl nekir. Ew xaç kirin, ew kuştin, gelî xweş bira xebera Xwedê hanîne sêrî. Wekî hate nav werê xwe ew qewlê kê ew qebûl kir, qewat da wan, hikim dan bimne zarê Xwedê ji xebera wî. Bibin jinbûyîna nû bistînin bi qewata Ruhê Pîroz û bibine zarê Padşatiya Esmanan. Bira Îsa serê xebera 19 da Lûqî serê 16 xebera 19 ez dixwazim wekî hûn hûrgilî bixwînin ser bifikirin gelî xweş bire me bi meselê. Merifekî dewletî hebû ku kuncê rewş nazik hero Her diranê û çav miletê me dibije tamek dixwarin. Her rû xwe re kêf dikir. Halê wî zaf xweş bû. Her tiştî wî hebû, kêmasî wî tu tune bû. Vira nabêje bihar dikir, bihar nedikir. Vira nabêje Ermenî bû, Êzdî bû, Rûs bû, Ecem bû, Gurc bû. Merifek hebû. Xwe re her rû kêf dikir. Her rû cûre cûre kincê rewş xwe dikirin. Lê mala wî jî rind bû, halê wî jî xweş bû. Kêmasîya wî tu tune bû ser vê dinyayê, gelî xweş birayê min. Eva mesele ye Îsa dibêje. Lê ber derî wî yekî feqîr hebû. Berê miletê me re digot feqîr hebûne. Xazil rih feqîra padşatiya esmana ya wan e, mizgîniya Îsa de nivîsar e. Rihê wî hiş padşatiya esmana ji xwe dan dikir, xwedî xof bû. Ew jî ber derî wî kesî bî, ber derî wî dewletî. Ew hûrê be derî û diket. Nanê ber wan dima, zikê xwe têr dikir, gelek halê wî giran bû. Eva mesele tê gotinê gelê xwişk birayê min hezkirî. Xwexa nexweş bû, birîn nadabû, ser jî dihastin haşa birînê wî dalastin. Lê wede derbaz bû. Ewî xwe re herû kêf dikir, ewî emrê xwe derbas dikir dewletî. Ewê re feqîr jî xwe re pê hûra yola diçû, zikê xwe pê wê xwarina dewle bederê dewletî zikê xwe têr dikir. Hat me wede derbas bû, zeman derbas bû, sal derbas bûn. Her jî mirin gelê xwişk bira. Û nivîsara ewê dewletî defin kirin. Em dizanin îro dibînin gelê xwişk bira dewletiya çak tesmînî xaliyê dikin. Ser dewletiya gelek cimet top dibe. Ser gewletiya belkî tabûtê biha datin heta 150 hezarî, 200 hezarî kevrê qîmetlû datin milyonek pere didin datine ser dewletiya. Wekî xwedê giravî borcê xwe diqetîn, gaş erjî dikin, gelek nan didin, gelek xêra didin, gelek qenciyê dikin. Wekî çi ye ew merifa dewletî biye ew ê here û wira be. Na xêr xebera Xwedê sa nabêje. Bira nivîsara lê ew ê kesîb jî mir, ew ê feqîr jî mir. Lê kes tune bû çel kira, nivîsara mîla keta hat birçû çel kir. Lê ew ê dewletî çavê xwe vekir, agir da dişewite agirê dojê da. Dûr va dît ew ê xulamê vederê xwe qazaz got, Bavê Îbrahîm, bêje ew xulamê vederê min e, bira tiliya xwe avê dake bîna ser zarê min dake ez bira agir da dişewitim. Got na law. Te ya xwe ser vê dinyê derbas kiriye. Te emrê xwe de xwestina xwe kiriye. Te emrê xwe de tu kêmasî nehîtiye. Te vira xwe re werbûy, tu vê vê dinyê xwe re werbûy. Ewî camêrî rastî rind derbas dikir, her tiştê wî kêm nebû. Lê çaxê Îbrahîm bavê îmanî bû, Îbrahîm Xelîl gotê da got wekî tiliya xwe avê da ge got orta min we de qeya heye. Kes nikare ji wira derbazî valî be yan valî derbazî walî be. Çaxê Îsa ji vê dinyê diçe gelî xwişk birayê min hezkirî ev emrê wedelû dikeve emrê heta hetayî. Dikeve emrê rihê wan diçe wê derê kî derê ewana ser vê dinê bijartine. Hinek dijbêrin ser vê dinê werbin, vê dinê derbas kin, bixwin, vexwin teke dinê de mirin heye. Hinek jî dibê na, na xêr. Xwedê heye. Rem ji Xwedê de heye. Kerema Xwedê ser me ye. Xwedê kurê xwe daye. Xwedê derî vekiriye. Xwedê mizgînî we re şandiye. Çavê we temama ron. Padşatiya esmana derî vebûye gelî xwişk bira. Îsa got ez im derî. Ez im rê û rastî. Gelî xwişk bira. Ez nizanim hûn kê ne, hûn ji çi qebîle, hûn ku dijîn. Eva min re heqa jî ne lazim e. Îsa jî hûn gelek jî min nas nakin. Lê gelî xwişk bira. Hebûn yanê xwestina vê dinê yan dilhewîstiya vê dinê yan binyata Îsê ne kem wekî tobe neke bihariya xwe mizgîniya Îsa nayne ew ê xilas nebe. Çimku xebera Xwedê sa dibêje kê bihar ke wê xilas be. Berê miletê me de digotin filan kes dixwayî îman bî. Îman bê îman neçî. Îman xebereke qenc e gelî xwişkekî bihariya xwe gotinê Xwedê bînin, bihariya xwe gotinê pêxembera bînin. Lê ewî dewletî kire gazî go wekî wira yek derbazî walî nabe ew derbaz nabe. Pênc birê me hene hê nehatine. Piraniya îsên milyar tişt heft milyard merî ser vê dinyayê hene dijîn. Hela hê nemirine. Hûn jî niha ku dengê mizgîniyê dibîn hûn hê dijîn ser vê dinê. Ez halê we napirsim. Ez rihê we re xeber didim. Ez fikra we dixwazim wekî vebe Xudan hûn bihar kin gelî xwişk bira. Min re heqa ne lazim e çiqa hûn çi hebûna we heye. Çavê min ser hebûna we nine. Çavê min ser kirê we nine. Çavê Xwedê ser riya benda ye. Ser riya rastiyan riya xirabiyê. Du rê hene gelî xwişk birayê me Îsa got, Riya fire heye, riya teng heye. Riya fire gelek diçin. Ew riya fire dibe fire fire dibe ber di hindakirinê. Însan ça dixwaze dijî, ça dixwaze derbas dike. Belkî perê wî zaf in pê pera meriya jî dikare bikuje. Belkî cefa jî bide herkê. Belkî gelek qencî jî dikare pê wan hebûna xwe bike. Lê pere, hebûn yanê emelê îsên xirab in, nikarin îsên rast in. Lê Xwedê kurê xwe şande ser vê dinyayê. Xwedê ev mizgîniya han, ev padşatiya esmana pê vê meselê bona toba dinê temam meriya re, temam mileta re dibêje. Çimku Xwedê naxwaze tu kes here hinda be rehê xwe agrê dojê de heta hetayî binalin. Gelî xwişk bira, çi feyde Îsa got, wekî hûn topa dinê qazanc kin û rehê xwe hinda kin. Em gerekî bifikirin gelî xwişk bira. Em gerek dişmîş bin ser xebera Xwedê. Bariya xwe gotinê Xwedê bînin. Gariya xwe gotinê pêxembera bînin. Çim û çiman pêxemberê Xwedê bona hatina yekê gotin, bona xilasbûna bi navê Îsayê Nûranî wekî ew tenê ewî mirin tenê alt kiriye. Ew ji mirinê rabiye. Kal bavê me mirine, pêxember mirine, dewletî mirine, axa û beg mirine. Gelî xwişk bira merine ser mezelê wan bine gazî Gaziyan kin ew nikarin rabin arî me kin xêr ewana mirine êdî. Ew ê heqê xwe bistîn çi vê dinê derbas kirine. Îro lazim e wekî em dişmîş bin gelî xweş bira em bona çi hatine vê dinê. Em hatine vê dinê wekî xuliqdarê xwe nas kin. Wekî rêya rastiyê nas kin. Îsa got ez im rastî, ez im rê, ez im qiyametî. Kesî mirin alt nekiriye. Kes bira we nexapîne gelî xweş bira ew derî vekiriye. Kitêba pîroz ev ê cewaba wê pirsê dide, Îro lazim e gelî xwişk-birayê min e hezkirî em bisekinin. Gelek îsanê ser vê dinyayê van rojê axiriyê Îsa got, Ez ê barana rihanî bibarînim ser hemû mileta. Ez ê rihê xwe yê pîroz ser temam mileta bireşînim, kê bihariya xwe xeberan bîne. Kê tî ye bira bê cem min, Îsa got. Kê bihariya xwe xebera min dîne. Navanda kaniya remê vebe gelî xweş bira. Ew rema ku Îsa ser vê dinê kiriye, ew kerema ku Xwedê daye me, kurê xwe daye me, em bihariyê qebûl kin rabûna miriya. Yanê ji miriya rabû, şagirtê wî destê wî dîtin, tev xeber dan gelî xweş birayê min e hizkirî. Ewî gote şagirtê xwe da, Go ez we êtîm nahêlim, ez we tenê nahêlim, ez ê nûra xwe ser we de birêjim. Xazil wana. Gelî xwişk birayim, kê bihariya xwe mizgîniyê dîne û nûra Xwedê distîne, emrê nû distîne gelî xwişk bira, gumana xwe datine ser rabûna miriya. Gelî xwişk bira, kî rabûna miriya tene, timam milet jî îro cara miriyê xwe verê dikin, wele dibê filankes şo ber mîrê xwe yê şa be. Ê cara dibe sa mezna dipirsî, şêx pîra dipirsî, mirûşkê yekê pirsî, tu dikarî Şêxê min gunê min bibexşînî afûkî. Got lawo ya pek gunê min bibexşînî ez ku dikarim gunê hê cihatiya xwe da. Wekî tu nikarî gunê min bibexşînî. Wekî tu nixwajî rayê rastê nas nakî xwe xwe diçî endabûnê. Kor kora rêberiyê bikin wê herin hinda bin. Lê ça te îro îsên dixapînî, ça hûn xelkê dixapînin. Ça hûn ewan hêlewîşkê ew dibêjin wekî ço wira ber mîrê xwe wê şa be. Wekî hûn nikarin guna afû kin. Wekî hûn nikarin guna bibexşînin. Kê dikarê gunê bibexşîne? Guna gunê min we gelî xûş bira Xwedê qîmetekî giran daye. Kurê xwe daye. Xûna xwe ya pîroz rike. Mirin alt kiriye. Serê mîrê cin pang kiriye gelî xûşk birayê. Hikmê ser Îsa tune. Ewî got mîrê cin hate bam hikmê ser min tune. Ewî alt kir gelî xûşk birayê kitêba pîroz dixwînin wira hate ser vê dinê Îsa wekî Ew ê pirsa nemirinê me re, mizgîna nebininê bide me. Gelek xwişk birayê hezkirî, gelek gelî pizmamê delal, guhdarê delal, belkî niha me re venebiye geleka re, piraniya re venebiye. Gelek ser vê dinê nezantiya xwe hindabûnê de ser ya hindabûnê ne lê nizanin ku da çin. Gelek îro cehalê me, gelek îro nava miletê me de neferê xwe, zarê xwe, Emrê xwe, navê xwe digerin gelî xwişk bira. Îsa got kê navê xwe bigere ew ê navê xwe hinda ke. Lê navê Îsa, lê xebera Xwedê dimîne heta hetayê. Erd esman wê derbas bin Îsa got xebera min derbas nabe. Gelî xwişk bira xebera Xwedê emrê heta hetayê dide me. Xebera mizgîniya Îsa xebera padşatiya esmana ye. Îsa got, Wekî hûn xebera min qebûl kin, hûn min qebûl dikin. Yê min qebûl dike, yê ez şandime, yanê Bavê min qebûl dike. Û ez ku me, ez ê herim cem Bavê xwe cî çêkim, ez ê bêm we bime cem xwe. Çavê Xwedê nasa, gelî xûş bira dilê Xwedê nasa. Îsa ve hatiye girêdanê xebera Xwedê ve, wekî bijîn xebera Xwedê de, bimeşin pê xebera Xwedê. Çimku xebera Xwedê eke em xwayî kin, Xwedê jî me xwayî dike. Eke em rastiyê dilê xwe de xwayî kin, rastiyê me xwayî ke. Em ê rastiyê nas kin. Îsa got, Ez im rastiyê. Rastiyê we azad ke ji binyata mirinê, ji binyata kem. Êdî em ne ku nikarinê guna bikin, em naxwazin guna bikin. Em hiş guna nakin. Em hiş gunehkara dikin. Hiş timama hiş dijminê xwe jî dikin. Bira ku hevkuştiyê me jî neçin hinda nebin. Çimku wira gelî xweş bira riya venegerandinê ye. Kes ji cehenimê nikare we xilas ke. Lema Îsa ser xaç şaxê xaç kirin gelî xweş bira. Serê xwe de ji nifir dikirinê de. Digot peya be em ê bihar kin wekî tu yî kurê Xwedê. Lew bona gunê me mir. Ew bona birînê me mir. Ew bona gelî nifirê ser me hebû hilda ser xwe hate Golgotayê hate xaçkirinê peya nebû gelî xweş bira. Gote şagirtê xwe îro min were ji dibêje. Kê xaçê xwe hilnede her ro pey min neyê. Yanê kê binyata xwe kem, yanê kê venegere, pişta xwe nede guna, berê xwe nede rastça Îsa. Xebera Xwedê ew nikare rehê xwe xilas ke. Xwedê xilaşiyê me ye. Îsa ye xilaşî. Şikir be bona rehm kerema wî. Gelê xwişk bira eva sirra veşartî bû. Eva sirra kesê binêrin em ha wekî hinekî dişmîş bin bifikirin. Em çi dikarin bidine Xwedê wekî Xwedê rihê me xilas ke. Gelo Xwedê kaşarkê dil dide? Xwedê qurbanê meriya qebûl dike ekî kurê xwe kiriye qurban bona me. Ekî hizkiriyê xwe şandiye ser wê dinê. Wekî pê hebûnê ba gelê xwe gelek wê xilas bana lê wî kesî wê ça xilas bina. Lema Îsa got xazir re feqîra padşatiya esmana ya wan e. Em çaxê kitêba pîroz dixwin gelek pey Îsa çûn fikiran vebû û pey diçûn. Îsa wan hîn dikir, Îsa wan re şirove dikir. Îro lazim e hûn pey gotinê Xwedê herin, pey rastî herin. Hûn ê rast kin rastî. Rastiyê we azad ke ji binyata kem. Fikra we ew ê nû be. Xwedê carkî pê avê ev topa dinê hildaye çaxê nû nebî. Xwe re gemî çêkir. Mîlyard dîsa meriyê zêde were hebûn gelî xwişk birayê me heşt nefs tenê xilas bûn. Îsa got çar rojê nûh nebî bûn. Rojê axirê Îsa wê bizewcin, wê bikirin, wê bivroşin, wê mêrkin, wê bizewcin. Dişmîş nabin, qewê dişmîş nebin. Wekî zûtirê ev topa dinê wê pê agir bê şewitandinê. Çimku ev dinê pê xebera Xwedê hatê xayîkirinê bona agir gelî xwişk bira. Em îro dibînin çiqa xebera Xwedê tê sêrî, çiqa gotinê Îsa miyaser dibin, gotinê pêxebera têne sêrî, hatina wî nêzîk dibe gelî Xuda. Te karê xwe kiriye kî te herî esmana, tu hazir î wekî evî qalbê xwe bihêlî. Gelî xwişk birayê min e hezkirî, serê pênca Korintiya de Korintiya duda nivîsare wekî eva qalbê me, wekî ev xanmanê me yê xalî yanî xaliyê xwe de ji axê çêkiriye. Mala me re xanmanekî dinê heye, wekî Xwedê hazir kiriye gelî xweş bira. Ez bona emrê heta hetayê dibêjim. Ez bona padşatiya esmana we re dibêjim ku Îsa xaxa ye, şikir be Xwedê re. Gelî xweş birayê hêja, gelî miletê me yî cefayî dîtî, zerê dero bûyî, ez teweqe dikim pê navê wî Xwedayê ku erd û esman xuliqandiye. Wekî hûn dilê xwe hişk nekin ber xebera Xwedê. Wekî hûn bicedînin Bicedînin gelî xwe ji bifikirin. Xewê nedine çavê xwe. Laweya xwe dêkin bê xwe dan me re kti ew ê sirra mizgîniya xwe, sirra xebera xwe, sirra nemirinê me daş veke. Wekî tu hij min dikî, wekî te bona min xûn dîte, ez laweya te dikim, min da vebe, min re veke û Xudanê veke. Îsa got bixwazin, hûn ê bistînin, bigerin, hûn ê bibînin, derîxin deriyê bê vekirinê. Ez dixwazim teva we dua kim, şikiriyê bi me Xwedê bona mizgîna Padşatiya esmana, bona emrê heta hetayê, bona xûna pîrozekî gunê me afû kiriye, bona rabûna miriyekî pê Îsayê nûranî, pê rabûna miriya em afû bûne gelî xûşbira. Ewî ew derî vekiriye, ewî ew rê dabe ku pezê min dengê min dibî pey min temîr û pey wî diçin kê em xuliqandine. Em pey gotinê meriya naçin. Em pey gotinê ûrisa yan filan ermeniya naçin. Em pey xebera Xwedê diçin. Xwedê Xwedê timaman e. Xwedê pêxûnekî timam milet çêkirine gelî xweş be. Hinek nezantiya xwe dibêjin em hebûne berî hemû mileta hebûne. Naxêr. Kitêba pîroz pêxember dibêjin ekî pêxûnekî xebera Xwedê, pêxûnekî Xwedê timam milet çêkirine. Serkela Memrûd ziman pêş dihate. Miletê me jî miletekî kem e. Zû da gotinê pêxembera bîstiye. Gelek pêş da gelek camêrî baş hebûn, emrî mezin. Ewana bihîstibû. Çaxê Rojhilatê waliya li Yerûsalêmê mana nêzîkî Îsraêlê pêxemberê gotinê pêxembera guhê û dilê wan jî hestiye. Rihê wan da îsaba wan jî aciz kiriye û gelek pey rastiyê diçûn. Gelek merî Xwedê xof hebûne nava miletê me de xîret hebûne, kirêk qenc kirine gelî xûşbira. Her kes wekî emelê xwe bistîne Xwedê stexula nerastiyê nake. Lema ez dixwazim tevê we dua kim. Bona rema Xwedê, bona mizgîniya Îsa wekî Rihê Pîroz ew ê keremê nav me de jî bike. Nav neferê me de jî, nava miletê me de, nava xwişk û birayê me de, nava hemû mileta de gelê xwişk bira timam merî jî baş in. Lê gune meriya ber bi mirinê dibin. Îro pirsa guna afûkirinê tenê bi xebera Xwedê tê dibê gotinê bi Îsayê Nûranî re. Şikir be bona rehma Xwedê. Em berê xwe binewî gelê xweş bira. Ber Xwedan, ber esma, ber esmana bê Xwedê. Em gunekar in. Em gunekar in gelê xweş bira. Bem dê ser reş bê gune nabe. Em dilê xwe ber Xwedê vekin. Gavaya Xwedanê xwe kin. Rê wî bigerin gelê xweş bira. Ez nikarim arî wekim. Kes nikarî arî weke. Dê bavê we nikarin. Dikarin we şîret kin. Hûn dikarin bibîn yan nebîn. Xebera Xwedê jî dikarin qebûl kin yan qebûl nekin. Lê mecal heye. Îro tu bisenî û bifikirî tu ku da diçî. Tê heta hetayê emrê xwe ku derbas kî. Me re lazim e em bona we re xem bikin. Îsa zûtirê wê bê bûka xwe bibe. Ewî nîşan kiriye. Ewî mor kiriye gelî xwişk bira. Îro xebera xwe hiştiye wekî her nefs bikar bê da xilas be gelî xwişk. Çimku Xwedê mirina tu kesî naxwaze. Şikir be mala wî re. Şikir be navê wî pîroz re. Şikir be bona xebera wî ye kamil. Em ê şikiriyê bine Xwedê dua kin. Bona miletê me sa jî neferê me. Amîn. Şikir be te re padşê erd û esmana. Şikir be bona kerem û rehma te. Şikir be bona mizgîniya te me re haniye. Şikir be bona xebera te kamil e pîroz wekî te miletê me re jî vekiriye. Wekî te ew derî me re jî vekiriye. Wekî ew sir me re jî vekiriye kî tu yî emr, wekî tu yî jiyan. Wekî pê te tenê afûbûna guneh heye, tenê derê cinetê te vekiriye Xudanê min, ez rica dikim bavo. Bide ber bexşa kurê xwe yî pîroz, wekî Golgotayê bona me xûn rêt. Ez razîbûnê didime te, ez şikriyê didime te, bona wê xebera pîroz, mizgîniya padşatiya esmana, bona nûra te wekî te îro ser topa dinê direşînî, ez rica dikim wekî derê dilê miletê me jî vekî Neçin hinda nebin, xayê min Xudanê min, çavê me destê te ye. Çavê me rehm kerema te ye. Bira navê te pîroz be, dilê me de, fikrê me de. Ronahî ke rêxa ser miletê me jî Xudanê min xwe yim. Ew ê ku te qebûl kirine, ew ê ku te rehê pîroz dayê de, Xudan wekî karê xwe bike. Yanê pîroziyê de bijîn, yanê edlayê de bijîn heta hatina te şikir be navê te, Bavê ku rehê pîroz. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padşatiya te bê emrê te be, ça esmana isa ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me, me bibexşîne deynê me, ça em dibexşînin deyndarê xwe, me nebe ser ceribandinê li ji yê xerab xilas ke, çimku padşatî, qewat, rûmet ya te ye heta hetayê. Amîn. Îsa tu hêcayî tu baçê dunyayî her roj tu bi merayî tu peyva Xwedayî Îsa tu hêcayî tu baçê dunyayî her roj tu bi merayî tu peyva Xwedayî Xwedayê rastiyê û Xwedayê aştiyê Dengê mirova dibîsê azadî dide Xwedayê rastiyê û Xwedayê aştiyê Dengê mirova dibîsê azadî dide. Kesî Xuda her dem tu bi me re yî. Îsa Mesîh Xuda her dem tu bi me re yî. Berê ez wenda bûm, îro li ba te me, cîhan li ba te ye, mezê kivarim. Berê ez wenda bûm, îro li ba te me, cîhan li ba te ye, mezê kivarim. Baweriya min bi te heye, Îsa tu pîroz e, destpêkî û dawî ye, Xudanê rastî ye. Baweriya min bi te heye, Îsa tu pîroz e, destpêkî û dawî ye, Xudanê rastî ye. Îsa Mesîh Xuda her dem tu bi me re yî. Îsa Mesîh Xuda her dem tu bi me re yî.